Ev endamên cemaata Waqfa Furqanin li bajarê Edeneyê Tirkiye. Tîmeke polîsan ew dûrpêç kirine û li wan didin. Belavbûna van dîmenan li ser turên civakî ev çend rojin bûye rojev li Tirkiye. Careke din bikarîna tundûtîjiyê hêzên ewlekariyê xistine jêr pirsyarê. Wezareta Navxweya Tirkiye dibêje lêkolînên derbarê bûyerê de hatine destpêkirin. Rêkxistinên mafê mirov jî wergirtina tedbîrên wiha rexne dikin. Parêzgarê Edenê ragihand ku tenê li beraber du polîsan lêpirsîn hatiye destpêkirin. Lê dema dîmen û videobên pêşkêşkirin tê dîtin ku bikaranîna tundûtîjiyê û eşkencekirinê ne tenê bi du polîsan ve sinûrdar e. Kaldırımdan barışçıl bir yürüyüş yapacağız. Cemaata Waqfa Furqan roja 20 Adarê bo azadkirina 8 endamên wê cemaatê xwestin xwe pêşandan û civîneke çapemeniyê saz bikin. Lê di encama mudexeleya polîsan de ev dîmen derketin holê. Polîsan xwe pêşander îşkence kirin û ji nêzik ve gaza rondikirê jî bikaranîn. Orantısız güç asla kabul edilemez. Kar'anîna hêza bêsînor qet nayê qebûl kirin. Kar'anîna hêza bêsînor dê wateya derketina ji sînorê rewa û tundûtîjiyê. Bi ti awayekî û li beramberî tu welatiyekî Komara Tirkiye kar'anîna hêza bêsînor nayê qebûl kirin. Aloziyan heta derengî şevê berdewam kir. Polîs li ser a xwe pêdagir bûn ku rê nedin û xwe pêşander jî li ser daxwazên xwe. Bi sedan endamê cemaeta Waqfa Furqan rastî tundûtîjiyan hatin û 5 kes jî bi giranî birîndar bûn. Waqfa Furqan cemaeteke İslamî ne li Tirkiye û rexneyên dijwar li hikûmetê digirin. Endamên vê cemaetê berdewam ji aliyê desthilatê ve tên desteserkirin.